Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 55. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Babu ma yuddexeru lidda'î minel ecri wethewabî. Ev beşa hel derheqê we de ye ku kaş kesê duaker re ew kesê ku dua dike ji wî re Xwedê çiqa ecr û mukafatê hiltîne, Xwedê çiqa ecr û mukafatê teqdîr dike. Hedîsa 710. An Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu anin-Nebî sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil dike ku hûlî gotiye, Pêxember aleyhissalatu vesselam, Ma min muslimin yed'u leyse biîthmin wela biqatî'ati rehmin illa a'tahu ihda thelâthin. Çi kesê misilman duakê bike şertê ku ne li tişti guneh de be, ne derheqê tişti guneh de be, yanî bêje filan tişta guneh ke nasîbê me û wela biqatî'ati rehmin ne li derheqê qetandina û qusandina benkê eqrebatkê de be, yanî bêje ya Rebî te benkê min û eqrebayê min jê biqetînî, te waş min dûr bêxî, min ji wa dûr bêxî, tiştê welî ne li tişt ne li derheqê tiştê holî de be. Îlla a'tahullahu îlla a'tahu ihda thelâthin. Mutlaqa Xwedê ji va her sê tiştê he yekê bike nasîbê wî. Yanî dua rêya xwe de bi usûla xwe be, mutlaqa ji sê netîca netîceyek ya wê heye. Îmma en yu'eccile lehu da'wetehu yan Xwedê dua wî yê yanî ew tişta li dua xwe de xwestî li dinyayê de bike nasîbê wî, ecele biditê li dinyayê de bike nasîbê wî, we îmma en yeddexîreha lehu fil axîretî yan jî ew tişta ku xwestî yê jê re hilîne axretê, xêra wê jê re hilîne axretê, we îmma en yedfe'a enhu mine's-sû'i misleha yan jî hink wê tişta xwestî Xwedê Tiştan nexweş jê defa bike. Tiştan xweş xwestiye hin wê himberî wê tiştan nexweş û jê re bi zerer yê jî defa bike, yê jî dûr bêxe. Mutlaqa ew dua te qebîlkirin bi awakê, ji va her sê awa bi awakê. Qale îza yekthur qale Allahu ekthar. Vêca sehabîkê pirsî got, heke vêca hîcê pêter dua bike, got ew çiqa dua bike Xwedê bêhtir mukafatê bide tê. Gora ka dua wî çiqas be Xwedê ew qasê mukafatê bide gora dua wî. Hedîsa 711. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ma min mu'minin yansubu wechhehu ilallahi yes'eluhu mes'eleten illa a'tahu iyyaha. Mu'minik ji mu'mina rûyê xwe berê xwe bide Xwedê û tişkê jî bixwaze. Yanî berê xwe bide Xwedê, qelbê xwe tam Xwedê va girê bide û destê xwe raberî Xwedê bike û tiştê ji Xwedê bixwaze, mutleqa ve mutleqa Xwedê wê tiştê bide tê. Îmma eccelehu lehu fid-dunya yan acîlen bi zû li dinyayê de wê bike nasîbê wî wê tiştê we îmma dexereha lehu fil axire ma dexerehu lehu fil axire yan jî yê jê re bike zexîre û bihêle axretê yê bike mukafat bihêle li axretê li axretê mukafata wê duayê bide tê ma lem ye'cîl middetê ku ecele neke şertê ku ecele neke wexta ecele kir yanî ew dua ji xwe qebîl nabe. Qalû ya Resûlallah we ma eceletuhu, gotin ya Resûlê Xwedê, ecele neke mana wê çi ye? Mana ecelekirinê çi ye? Qale yeqûlu de'ewtu we de'ewtu we la erahu yustecabu lî. Hûlî bêje, bêje ez dua dikim û dua dikim lê ez nabînim ku qebîl dibe. Ne xwe demek ev dua yanî Xwedê guhê xwe naditê û qebîl nabe ez êdî dua nakim. Hûlî nebêje mutleqa ji di netîca netîceke Xwedê muheqeq bike nasîbê wî yan yê li dinyayê de acîlen mukafata wê biditê yan ew tişta xwestî biditê yan jî yê mukafata wê jê re bike zexîre û zexîra axretê jê re hilîna axretê xêra wê axîretê bê pîşiya wî. Babu fadl duayî ev bêşe hel derheqê fazîleta duayê de ye ka fazla ka qîmetê duayê çi ye, duakirinê çi ye. Hedîsa 712. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Leyse şey'un ekreme indallahi mined-dua. Ti tişt li nik Xwedê ji duayê bi qîmettir tinîne. Tişta ji duayê bi qîmettir li nik Xwedê tinîne. Dua qîme herî qîmetdartirê îbadeta ye û qenciya ye li nik Xwedê. Hedîsa 713. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got, Eşreful îbadeti ed-dua, Îbadetê herî bilind, herî qîmetdar, herî herî qenc yanî herî bi qîmet û bi xêr dua ye. Îbadetê herî bilind û herî bi qîmetdar dua ye. Hedîsa 714. An Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhu an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Nu'manê kurê Beşîr hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got, Inne duae huwel îbade. Dua îbadet bi xwe ye. Dua îbadet bi xwe ye. Mana vê çi ye? Yanî mû carna dua dike mû bêje qebîl nebî. Nexêr ne ew ew dua bi xwe îbadet e. Yanî çi li dinyayê de qebîl bibe çi qebîl nebe ew ferq nake. Mutleqa netîca wê heye. Ew dua îbadet bi xwe ye. Ew tişta ku mû ji ber wê dua dike, mû bijî ya Rabbî tu bikî nesîbê me yan jî tişt ser min sehl bikî, ew wextê duayê ye. Çawa mesela em bêjî xurûba rojê, yanî roj biçe xurûbê, wextê mîja merxebê ye û an jî mesela yanî roj bibe bê rasa serê mo pişkê xwe bide milê rastê, wextê mîja nîvro ye, ew mehtacî jî wextê duayê ye. Yanî dua îbadet bi xwe ye. Belê, we çimku thumma qera, Pêxemberê Xwedê hûlî got, piştî hingê ev dua xwe, ev dua, ev ayeta he xwend, Ud'ûnî estecîb lekum, Sûreyê Gafir, ayeta şêstê. Rebbil Alemîn dibêje çi? Ji min re dua bikin, dua ji min bixwazin, daqana ez qebîl bikim, daqana ez cewaba hewe bidim. Em ji vê fêhm dikî ku dua îbadet bi xwe ye. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji cama Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Suîlen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme eyyul îbadeti efdal? Pêş Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, Kî kî îbadet efdaltir e? Kî îbadet bi xêrtir e û sewabtir e? Qale duaul mer'i li nefsihî, dua şexsî ji xwe bi xwe re, dua kesekê ji xwe bi xwe re efdaltirê îbadeta ye. Yanî ji xwe re dua bike û ji bo feyda dîn û dinya xwe dua bike ev efdaltirê îbadeta ye. Hedîsa 716. Hedîsa 716 An Me'qîl ibn Yesar'in qale, Intalaqtu ma'a Ebî Bekr es-Siddîqi radiyallahu anhu ile'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Me'qîlê kurê Yesar hatiye neqilkirin dibêje, Ez ez digel ma'a Ebî Bekr ez û Ebû Bekr, Îmamê Ebû Bekr radiyallahu anh, Ebû Bekr es-Siddîq, em çûyî nik Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Feqale ya Eba Bekrin, leşşirku fîkum exfa mîn debîbin nemlî. Pêxemberê Xwedê got, Ya Eba Bekir, şirk însanî da li hewe da weke dengê lingê mêrûyê ye. Lingê mêrûyê wextê mêrû rêva biçe, wextê mêrû rêva biçe ko deng ji lingê wê tê, gellik gellik dengek xefî ye, dengek yanî noyê sehkirin. Ne welê eşkere ye, ne bilind e ew deng, ha şirk li hewe da li însana da weke dengê lingê mêrûyê ye wextê rêva diçe. Feqale Ebû Bekrin, We helî şirku îlla men ceale me'Allahi îlahen axere, Ya Resûlê Xwedê şirk qey ne ew e ku yeke îlahkê digel Xwedê çêke. Bîje em bîjin mesela roj îlah e an jî heyf îlah e an filan. Dar îlah e an mesela wey Hindistanê bîje çêlek îlah e haşa yanî tişkê wek an heykelek kuçik darek berêş îlah e qey şirk ne ew e yanî yêke digel Xwedê û şerîk yê çêke bîje mebûdik di jî heye digel digel Xwedê qey şirk ne ev e qale nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme pêxemberê Xwedê hûlî got wellezî nefsî biyedihî Leşşirku exfa min debîbin nemlî. Ez son dixwim Xwedê ew zate ku canê min li destê wî de, şirk dengê lingê miriyê xefîtir e. Ela edulluke ala şey'in îza qultehu zehebe anke qelîluhu ve kesîruhu. Qey ez te re tiştkê nebêjim, wextê ku te ew gotiye tiş hindikê şirkê jî û gelkê gelêkê şirkê jî xilas bibî. Yanî te wê ew dua kiriye te şirk te re namîne û hindikê wê jî namîne û gelkê wê jî namîne. Yanî Pêxemberê Xwedê gora hedîsê de em fêhm dikî ku ew şirka xefî, ew şirka ne eşkere, ne ew wê wê şirka ku mû şirîka ji Xwedê re çêke, mû bije ev tişt şirîkê Xwedê ye, ew şirka xefî çî ke? Riya ye, riyatî ye. Mû bije mû tiştkê bike, tiştê qenc bike da qera da qena xel seh bikin. Xel bibînin, bijin çiqa misilmanek baş e, çiqa zatek muteqî ye. Ha ev riya ye. Ev riya ye, ev jî qismik yê şirkê ye. Şirka xefî ev e. Pêxemberê Xwedê bi vê yanî bi vê hedîsa xwe vê qesid dike, qesda vê dike. Got ez ya Ebû Bekir ez tiştkê te bidim zanîn, te bidim hînkirin ku wextê tu wê bîjî hindikê şirkê jî û gelkê şirkê jî ji te re namîne. Qale, Qulillahumma innî e'ûzû bike en uşrike bike ve ene e'lemû ve estağfiruke lîma la e'lemû. Bêje, Allahumma, ya Rabbî, înnî e'ûzû bike, ez hefza xwe dikim bi te, en uşrike bike ve ene e'lemû. Ez bi zanîn, zanîn yan ji qestî şirîka ji te re çêkim. Ev şirka mezin e. Ve estağfiru leke lîma la e'lemû. Ez Taleba mexfîretê ji te dikim. Ez bexşandinê ji te dixwazim ji bo wê şirka ku e pê nizanim ku ew jî riya ye. Riya mû mesela dîrekt, rastûrê mû şirîka ji Xwedê re çênake lê belê mû mulaheza hindi bike. Wê hec ku em bêjî tu çûyî dîwanxana mîrekê, mîrek mezin tu çûyî dîwanxana wî. Lazim e çevê te ji xeynî mîr nebîne. Te mesela heta te hoş wezîr jî nemînî, hoş em bêjî muhafizê padîşah jî nemînî. Vêca te çeve xwe bidî xizmetçîkê, ew ê ku li wada wada dimale, wada paqij dike, yanî te rizaa wî bixwazî, bêje bêje ew ji min razî be. Hal ev e, tu çûyî huzûra mîr, lazim e ji xeynî rizaa mîr çevê te ti tişti nebîne. Te duşunca, fikara çi tişti nekî. Bêje ev rûyê erdê jî, ev heyata dinyayê jî weke dîwanxana Rebbilalemîn e. Ew mîrê mîra, mîrê mezin Rebbilalemîn e. Lazim e ji xeynî rizaa wî û mû çevê mû ti tişti nebîne. Mû fikara ti tişti neke. Mû nebêje bila filankes ji min razî be an ez ê bikevim çevê filankesê de. Çavê wî de bi qîmet bibim, divê min wê fikarê neke, sirf min fikara riza Rebbil Alemîn bike. Eger min fikara hindi bike, ew bi riya û riya jî şirka xefî ye. Babu duaî inde rîhî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê ba bariye, firtûne rabiye, min dua bike. Ku çawa ne? Hedîsa 717 An Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îza hacet rîhun şedîdetun, Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku bayîk dijwar bibariya, wextê firtûneyekîk rabiya, qale hûrî dugot, Allahümme inni es'eluke min xeyri ma ursilet ma ursilet bihi ve e'ûzü bike ma min şerri ma ursilet bihi. Ya Rabbî, çi digot, çi dua kir, gota, Ya Rabbî ez ji te dixwazim feydû, feyde û xîra vê boyê. Ka ev bo ji bo çi hat birêkirin? Ez feyda û xêra wê ji te dixwazim. Ez hevza xwe dikim te şerê û xirabiya ew tişta ku ev ba ji bo wê hatê rêkirin. Ka melîme ba ji bo tiştekê dibare yan ji bo helaka tiştna mesela daraş qurmê we rake û xaniya xirab ke û çatiya bifirîne yanî an ji bo tişt ji bo felaket yetê afet yetê yan jî ji bo sewqa ewratê û rehetkirina nefesa tê û yanî bo hûnikkirina dinyayê tê. Yanî ka te ji bo çi ev barê kiribe ji bo Ez rica û daxwaziya feydayê dikime û hefza xwe dikim teş ji xirabiya wê û ji zerera wê. Hedîsa 718 An Selemete radiyallahu anhu qal, Kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Seleme hate neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje, Pêxember Pêxemberê Xwedê aleyhi selat ve selam, Îza şteddet er-rîhu yeqûl, Wextê ba dijwar dibiya, firtûne zêde dibiya, Pêxemberê Xwedê hûrî digota, Allahûmme laqihan la eqîman, Ya Rebî bila ev bayê he feydedar be, bi sûd be û ne bê ne bê netîce be, ne bê feyde be. Bila feydê bide me û ne ne bê feyde heta bi zerer be. Bila feyde bi ya Rabbî tişt me re bige wergerîne feydedar. Wî dua dikir. Babu la tesubbu rîh. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ezmanê xwe dirîj nekin ji bo li bayê yanî haşa seba dijûna nekin bayê. Mesela ba xaseten deşta ereba de gelek muhîm bî. Ba bibariya carna qûm ji cihê wê radkira û çevê devê wa tijî qûm kiran, çevê wa tijî qûm kira melîme ew rêwengî bî diçan tehtan yanî ba gelik diba dijwar gelik gelik zerer dida wa. Ha vêca melîme hina haşa dijûn kiran bayê yanî ev çi baye holî filan dijûn dikiranê mesela mixabin hin nav Însanên me de jî hene. Mesela wextê ku baran bare an leyî ke rabibe aca dijû natîne ev. Yanî heşwekî ew ew leyî, ew ba, ew agir bi serê xwe. Halo hal ew e ew memûrê Xwedê ye. Îca pêxemberê Xwedê dibêje la tesubbu rîhe. Yanî dijûna nekin bayê. Derheqê bayê de ezmanê ezmandirêjiyê nekine. Hedîsa 719 An Seîd ibn Ebdirrehman ibn Ebza An ebîhî an ebî an Ubey ibnî Ke'bin qal, Ji Seîdê kurê Ebdurrehmanê kurê Ebza, ewî jî ji bavê xwe, ewî jî ji Ubeyê kurê kurê Ke'b re neqil kiriye. Yanî ji hevûde neqil kirine. Ji Seîd kurê Ebdurrehman ji ji bavê xwe, ewî jî ji Ubeyê ibnê Ke'b, Ubeyê kurê Ke'b neqil kiriye, qale, Ubey dibêje, Sehabiyê Pêxemberê Xwedê yê mezin Ubeyê Ubeyê kurê Ke'b dibêje, La tesubbu rîhe, dijûna nekin bayê. Fe îzâ re'eytum mînhâ mâ tekrehûne, wextê ku hewe tiştik li hesabê hewe neyê, tiştik hûn jî hez nekî, hewe ji bayê dît, fe feqûlû hûlî bêjin, Allahûmme înna nes'elûke xeyre hâzîhî rîhî, Ya Rebî em ji te dixwazî Feyda vê baya he, ev baya he feydê bide me, we xeyre ma fîha û xêr û feyda di vê bayê de. Yanî em xêra vê bayê ji te dixwazî, ew xêra te ê xistî li vê bayê de, te li vê bayê bar kirî, em wê ji te dixwazî. We ma ursîlte bihî ve ji bo te çi, te ji bo çi ev barê kiribe, em xêr û feyda wê ji te dixwazî. We ne'ûzû bike min şerrî hâzîhî rîhî we şerrî mâ fîhâ we şerrî mâ ursîlte bihî. Em ji xirabiya zerara vê bayê û ew zerara li tê de û ew ew zerara ku te ji bo wê rê kirî ev baya he. Em hefza xwe dikî bi te ji vayên he. Hedîsa 720 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got, Er-rîhu min rewhillah te'tî bir-rehmeti wel-ezab fela tesubbuha. Heşke baye. Bi barandina Xwedê dibare, min rewhillah. Ji baran ka Xwedê ji bo çi bî ji bibare, ji bo wê dibare. Te'tî bir rehmetî wel ezab. Rehmê rehmetê jî tîne û ezabî jî tîne. Bi sebebê rehmetê jî, bi sebebê ezabê jî, bi sebabê sebebê felaketê jî carna Xwedê muhafize bike. Nexwe fela tesubbuha. Madem ki Xwedê wê wê bayê dibarîne, wê firtûnê rê dike, nexwe dijûna nekin bayê. Welakin selullaha min xeyriha. Lê belê xêra xêra wê, feyda wê ji Xwedê bixwazin, we teawwezû billahi min şerriha, hefza xwe bikim Xwedê ji şerrê û zerarê, şerr û zerarê bayê, zerara bayê. Babu duai enda sewaiqî, Ev beşa hel derheqê wê de ye ku ka wextê ku brûskê brûsî ketiye û yan jî ewrakiya xurxur yanî wextê brûskê yanî brûsî ketiye cana brûsil derna dide wextê ku wextê brûsil derkê ketiye brûsik derketiye ka mû çawa dua bike. Hedîsa 721 ê. An Salim ibn Ab Salim ibn Abdillahi an ebîhi, ji Salimê kurê Abdullah ewî jî ji bavê xwe neqil kiriye, qale, dibêje bavê wî, Kane n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îza semi'a r-ra'de we-s-sewaiqe, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Re'd, Re'd mana çi ye? Xurxura ewra. Xur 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 xur. Welî xurxura ewra û wextê saîqê. Saîqe wextê brûsik. Dengê xurxura ewra û dengê dengê brûskê seh kir, seh dikir, qale hûrî dua dikir. Allahümme la teqtulna bi saîqike bi sa'qike we la tuhlikna bi azabike we afina qeble zalike. Ya Rabbî ti me Bi brûskê nekuje. Bi saîqike, bi brûska xwe nekuje. Ev brûsik, ev brûsik memûrê te ye, eskerê te ye. Ti me bi wê nekuje û wela tuhlîkna bi ezabike, me bi ezabê xwe nebe helakê, we afîna qeble zalîke, ji beriya vê ti me efû bike û afiyetê bide me. Hî te em nebirî helakê û hî te em nekuştî, te afiyet û silametiyê bike nesîbê me ya Rabbî. Hedîsa nexêr, Babu îda semi'a ra'da. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku wextê yekê dengê xurxura ewra seh kir. Û ewrtî xurxur û wextê dengê xurxura ewra seh kir yê çawa dua bike, Hedîsa 722. An Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma kane îza semi'a sewte ra'dî, ji Îbnî Ebbas hatiye neqilkirin, ew, Îbnî Ebbas, wextê dengê ra'd, ra'd ma'na çi ye? Xurxura ewra, dextê dengê xurxura ewra seh dikir, qale hûlî digot, Subhanellezî sebbeh sebbehte lehu, yanî Subhan ji wî zatê re be, ew zat ji hemî eyb û qusûra munezeh e ku Tu tesbîha wî dikî, tu tenzîha wî dikî, wextê ewr tên xurxur, mû çi ji vê fêhm dike? Xwedê qadirê mutleq e, qudreta wî ser her tiştê re ye. Tu bînî vê vê ezmanê hinde fireh û bêbinî, bêdawî çawa diştexilîne, çiqo çawa digurijîne, çiqo çawa dinirijîne. Yanî ev çi qudretik mezin e. Wê ezmanê hinde wê di mesela tijî ronahî dike wextê beledî vedide. Wextê beledî vedide veja ezman tijî ronahî dibe. Ev çi elektrîkek mezin e ku Xwedê xulq kirî. Ha ew zatê vê dike eyb û qusûr li wî de nîne. Ew her tiştê zane û her tiştê dikare bike û elîm û hekîm e û şirîkê wî nîne. Ew ji hemî eyb û qusûra munezzeh e. He, veja Îbn Ebas bêjî çi? Subhanellezî sebbehte lehu. Ew zatê ku te tesbîha wî kirî heqîqeten munezzeh e. Em jî tesbîha wî dikî. Qale, Inne ra'de melekun, veja Îbn Ebas dewam dike dibêje, Heçke ra'de, heçke xurxura ewra ye, milyaket ye. Ew dengê milyaketke ye, yen'iqu bil geythî, yen'iqu bil geythî, baranê sewq dike, ewra sewq dike, kema yen'iqu ra'î bi ğenemihî, çawa ku şivan pezê xwe sewq dike, pezê xwe der nova dibe, ji wê de ji wê. Ji wê de dibe wê de, ji dera de dibe dera de. Ha û ewr jî weliya milyaket nexê xurxura ewra jî dengê milyaket ye ewra sewq û îdare dike ji derekê dibe derekê daqan li wê de baran bibare. Hedîsa 723. An Abdillah ibn Zubeyr radiyallahu anhuma ennehu kane iza semi'er ra'de terekel hadîse. Abdullahê kurê Zubeyr hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, vêca ew zat, Abdullah, wextê dengê xurxura ewra seh dikir, ştexaliya xwe dibirî, naştexilî, disekinî. Weqale ve digota, Weyusebbihu r-ra'du bihamdihi wel-melaîketu min xîfetihi. Ev ra'd yanî ev ew xurxura ewra û hemd û tesbîha Rebbil Alemîn dike û milyaket jî xofê vê dikine. Milyaket jî tijî qelbê wan xofa Xwedê ye û ew jî tesbîha Rebbil Alemîn dikin. Ve yusebbihu r-ra'du bihamdihi wel-melaîketu min xîfetihi. Thumma yeqûl, piştî Yehûdî digota, Inne hâzâ leweîdun şedîdun li ehlil ard, ev tehdîdêk mezin e ji bo insana, ji bo ehlê erdê ev tehdîdêk mezin e, Rebbil Alemîn dibêje, Ez karim çavê hewe derînim, ez karim hewe bişewitînim, ez karim hewe mehû bikim. Yanî xurxura ewra, yanî Xwedê ku çiqa qadir e, Çiqa qudreta wî mezin e û çiqa ezabê wî dijwar e, ev îşaretê bal wî qasê bal wî qasê va ye. Belê, Înne hâzâ leweîdun şedîdun ev tehdîdek mezin e li ehlil erd, ji bo ehlê erdê, ji bo insana, ji bo mexlûqên ser rûyê erdê. Babu men se'elallahel afiyete ev bêşe hel derheqê wê de ye, Mû mirov afiyetê ji Xwedê bixwaze, selametiyê û dilxweşiyê ji Xwedê bixwaze, selametiya ji selametî û afiyeta ji tehlûka ji Xwedê bixwaze, ev derheqê wê de ye. Hedîsa 724 ê, An Ebî Bekr es-Siddîqî radiyallahu anhu qal, Qame n-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ame ewwele meqamî haza thumme beka Ebû Bekrin. Ji Ebû Bekir Sidîq hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî bê dibêje, Sala ewwil, sala ewwil her weye sala ewwil pêxemberê Xwedê, pêxemberê Xwedê bî pêxember, pêxemberê Xwedê sala ewwil ehel vêdê sekinî bî. Ev derin hu eltî sekinî, ew vêdê sekinî bî. Yanî vêdê şipiya sekinî bî. Thumma beka Ebû Bekr. Piştî pêxember Ebû Bekr wa piştî ev ştexaliya he got girî. Bîra wî ew roj hatin girî. Thumma qale piştî hingê hûlî got, Aleykum bis-sidqi fe innehu me'al birri ve huma fil cenneti ve iyyakum vel kezibe fe innehu fe innehu me'al fucuri ve huma fin nar ve selullahel muafate fe innehu lem yu'te ba'del yeqini xeyrun minel muafat. Vêca hûlî got, Eleykum bis-sidqî, ê manet hewe deş rastiyê bernedin, dest ji rastiyê bernedin, eleykum bis-sidqî, xwe bi rastiyê va girê bidin, destê xwe êndî rastiyê şiddet bigirine û belî salem bigirine rastiyê, xwe destê xwe ji rastiyê bernedin, fe innehu me'el birrî, çimku rastî digel qencî ye, Dera rastî hebir wê de qencî heye. Wehuma fil cennetê, rastî û qencî li cennetê danin. Yê xwe yê xwe bibin cennetê. We iyyakum el kezibe, êmanet, êmanet xwe ji virrê vedine, fe innehu me'el fucûr, çimku virr digel neqenciyê ye, wehuma fin nar, her du jî li cehnimê dane. Virr û neqencî digel hev li cehnimê dane. Weselullahel muafate, hûn Afiyet û silametiyê dilxweşiyê ji Xwedê bixwazin, feinnehu lem yu'te ba'del yeqînî, miheqeq bêguman piştî îmana kamil ji xeyrû minel muafatî, ji afiyet û selametiyê, ji dilxweşiyê xêrtir û xweştir û baştir Xwedê nedaye ti kesê. Piştî îmana kamil nî'meta herî mezin ku Xwedê daye evdê xwe afiyet e, muafat e. Wela teqate'û, munasebeta xwe ji hevdi nebirin. Wela teqate'û, pişta xwe nedin hevûdi. Munasebeta xwe, elaqa xwe ji hevdi nebirin. Wela tedaberû, pişta xwe nedin hev. Çawa pişta xwe nedin hev yanî pişta xwe li hevde yanî berê xwe ji hevde nevegerînin. Yanî nebêjin eleqa min û peyva te nîne. Wela tehasedû bêjî beriyê hesedê bi hevde nebine. Wela tebaxedû buxd û edaweta hevûde nekine, dijminiya hevûde nekine. We kûnû îbadallahî îxwana we ey îbadên Xwedê, ey evdên Xwedê bibin birayê hev, bibin wek bira weke bira ji hevûde re. Xwişk û birayên delal bila li vê de bisekine heta dersik me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.